Em niha dixwazin ku ev çalakî çawa dest pê kiriye, dîrokçeya wê çi ye, ji bo çi tê pîrozkirin, hûn her sal tên yan nayên? Ev dîrokî her sal ji salê carkî ev dîrokiya me li vê de çêdibe. Ji salê em çar roja tên serê. Yanê eşîra me em yanê eşîra Batika. Em sax bi tê me de dîrok dikin ji wana em tev bi derê her sal salê carkî tên serê. Başqa gelê me Kurd ya ji her derê gelê Kurd ê ku ew ku ew tê bidirê. Ji bona wî em pir her yanê em li wê derê pir kêfxweş dibin, pir xweş e yanê hevala delal. Niha navê vê çi ye yek? A din ji kengî ve yanî ev çalakî tê li dar xistin çend sal dîroka wê heye em dixwazin wê ya jî ji we bipirsin. Ev ya em jê re divê 17 andarê salê carkê çêdibê ev ya jê re Şêm Ezê Cembelî berê ku li vê dera hanêkê bê şehîd ketî. Di kîjan demê de? Di dema savaşê de ketiye wextê herbê de şehîd ketî. Li cîhanê du herbê mezin çêbûne kîjan demê de yani di dema kîjan herbê de? Herhalde herba Rûs de bî. Li wê derê ev ya roniya çava birî hatî ji diya wî xwestî birî şer kirî pê re soz dayî biya bi nîşanlî bî. Gotî ku ez kurê te ez ê çawa sax bibim ez ê sax ji te re bînim. Û rabî li wê derê şehîd ketî roniya çava jî aniya hatî sax wela re xwe aniya beda teslîmî diya wî kirî. Xwedê Teala ewka wî qedandî, li beda rehmet kirî, salê carkê raniya çava ji diya wî re gotiye ez ê beda hanê salê carkê daweta kurê te bikim. Ji bona wî gelê me yê vê derê tema ji bona wî her sal carke em tên şeva di 14 de başlamiş dike hetanî 17 şeva 17 êvara dewreyî miletê me giş tên Dawetê dikin, hena wî dikin, ji wî bûnî miletê me tev tê vê derê. Tu dikarî pêşî xwe bidê naskirin bi me? Ez Sebriya me li Badika rûdinî. Ez û diya xwe ne em hatine daweta Şêmezê Cembelî em hatine ser Şêmez. Niha em dixwazin ku hinekî di derbarê vê çalakiyê de tu agahiya bidê me. Ji bo çi tê pîrozkirin, ji bo çi sê roj li vê derê çalakî tên lidarxistin û ji kengî ve wisa ev çalakî heye hinekî derbarê wê de me agahdar bike. Şêmezê Cembelî zava viya daweta wî zemanê daweta wî ev ê şeva daweta wî bikin hina wî çêkin xeza derketî savaş derketê wê çaxê eshaba hatine ba diya wî gotine em ê Şêmezê Cembelî bivin xezayê bi xwe re gotî kurê min zavayî hina wî di teştê de yî win ez kurê xwe naşînim xezayê soz didinê divê em ê wî bi saxî bivin bi saxî bînin. Hezretî Resûla re soz didin diya wî. Wextê ku dibin diçin Şêmezê Cembelê şehîd dikevê wê çaxê divê me soz dayî pîra diya wî em ê biçine way sozê xwe bênin cî dua dikin ji Xwedayê xwe duayê ji Xwedayê xwe dixwazin destê xwe bi ser cesedê wî didin rih dikevê cesedê wî tînin ba pîrê mezelê pîrê jî li qarşiye zaten û Rê dikevê canê wî tînin ba pîrê ji pîrê re pîrê divê Şêmezê min şehîd ketî. Min nexapîne Şêmezê min şehîd ketî divê şehîd ketî me soz dayî te me dua xwestî ji Xwedayê xwe niha rih ketiyê kê ku tu bixwazî ya tî wî xazî bixwazî ya da şehîd bixwazî divê ez wî şehîd dixwazim divê em ê duakê bikin li umeta wî. Ku salê sê cara temamê umetayî werin dawetayî bikin, ji wê bonê temamê dinyayê tê daweta wî. Sivê jî îşev hîna wî ya sivê miletî bela divêje ev di. Sê roja didome ne? Sê roja e, sê roja. Van sê roja de çalakiyê çawa tên lidarxistin? Milet tê ji xwe re serê dua dike, ê ku ji xwe re ji bo duayê tê, ji xwe re ê ku ji bo kêfê tê, tên ji xwe re li serê nimêja xwe dikin, dikana têne eşya tînin serê difiroşin. Bi wî newayî milet tê bi ewka daweta wî tên. Ji bona daweta wî tên ser Şêmez. Hemû. Dawet hinekî bahaneyê tê de jî ticaret jî tê kirin tişta ku me dît. Ticaret jî serê tê kirin. Tabî milet her yek ku ji li ber ewka dilê xwe Tê serê fikrê wî ayrî ne tabî kî ê ku tê ji xwe re eşya li serê difiroşe ê ku tên dua dikin ê ku tê ji xwe re lê seyr dike. Wisa. Dixwazin tu hinekî behsa vê derê bikê hûn ji bo çi hatine hûn her sal tên yan nû tên? Her sal tên ji bê mazarkê xwe zilî tên ji bê Xwedê pêxembera tên yanî bê qencê Xwedê tê serê me şîfakî ji ma zarokê me re û meta Mihemed re ter bişîne. Ez ji wî bonayî tê yanî ji bo şîfayê. Tu guhertin çêbû zaroka de? Wala hin zarok çoş kir ey durman baş ana normal in. E yanî normal e baş. E baş e di derheqê dîroka vir de tu agahiyê we hene gelo? Mesela çi kengî ev bûyer qewimiye, çawa qewimiye? Kîjan qewimî yanî vê. Yanî mesela vê ziyaretê. Mesela vê ziyaretê meseleyê kûr û dûr e yanî şehîdê Xwedê dostê Xwedê ye. O ji ber wî û dara ruhê xwe jê sînê ca salê carekî daweta yê. Di vê mehê de wa. Îca hûn tên hûn çi dikin li vê derê? Li vê anê sibê na di siba roja pêşemî. Li vê daweta wî ye desthena wî ye. Gotin sibê ye? Sibê nîne. Sibê na di siba ye. Di siba êvarê. E çend roj didome ev? Hevî anê sê çar roja xwe dewam dike. Çar pênc roj. Awa dewam dike milet serê tê ê zikra dike ê tu govendê digire ê sîlha berde yanî ji re kê bike daweta wî ye. Salê carekê en daweta Dawetê çawa dikin? Hine mine çê dikin çi dikin? Çê dikin dora mexberê çin tên pîrek dorê çin tilîlî dikin milet destê wan hine dikin daweta yekê elbana lê dixin bilûrê lê dixin yanî elbana lê dixin kilama dibêjin govend digirin yanî daweta wî ye. Salê carekê daweta wî ye. Hûn ji sê çar roja dimînin wextê ku hûn tên li vir? Sê çar roja dimînin ji bo van zarokê misa nexweş me dimîn Rebê alimê yekî şîfa bişî. Îja mile ji Enqerê Îstanbulê tê serî. A sivê sivê êvarê milet tê wisa ciyê dûr diha bên. Şeva êvara dewrê milet pir tê biranî. Yani daweta wî ye. Yani daweta yê heqîqî sibê na di sibe êvara yani heqîqî daweta wî ye. Nexwe sibê hene ye roja din jî dawet e. E yani dawet e daweta wî ye qurbana Şêx Ezîm. Şêx Ezîm Cembelî ye. Ê baş e em spas dikin apo malê ava. Xwedê ji te re malê wê jî ava be. Emanetê Xwedê bin em û we tev. Dayê merheba ji te re jî. Merheba Xwedê ji te re. Navê te bi xêr? Navê min Fexrî ye. Dayika Fexrîye tu yê ji me re çi bêjî gelo? Ka ez ê bibim çi bi gedê min nexweş in ez bonê ziyaretê hatime bonê dawet. Roje roje te çawa derbas dibin li vê derê? Roja me xweş derbas dibe. Govend e, xweş e, dawetayî ye çox şikir. Tu jî govendê digerînî? Em digirin ara sira em digirin dawetayî em divê kî zava şêb ezava xweş e. Ava heye heftekê hatime serê. Heftekê? Wele heftekê hatime serê. Yanê xweş e, xweş diçe. Bonê van gedeyê min îzna Xwedê ye dibên bavê min serê belkî baş bibin. Hêviya Xwedê xewsê gelanê van ayata wan Qur'ana wan Xwedayê min ser min van ziyareta. Ê îşte ew e weşqe. Baş e em jî hêvî dikin ku rojek berî rojekê zarokê te bigihîn tenduristiya xwe. Amîn amîn ummeta Mihemed. Ê wele gedê min şa nexweş in, îdarê me jî nabin, zarokê me hûr in. Ê ka Xwedê çawa kiriye weka Xwedê. Navê te bi xêr? Navê min Aysun. Hevala Aysun, niha em hatine vê çalakiyê, em wisa we ziyaret dikin, lav we digerin. Em dixwazin ku di derbarê vê çalakiyê de hinekî agahiyan bistînin ji we. Ji bo çi li tê de tê li dar xistin û sê roja li vir çi dikin, hinekî qala wê bike ji me re. Qala wê ji ber ku Şêmez eva vî û bi miradê xwe şa nevî. Û ev salê carkî wesêtiya wî vî, em boy wesêtayî tînin cî, em dawetayî dikin. Ev wesiyeta wî bi xwe ye? E, daweta Şêmez e. E. Ê hûn çi dikin sê roja li vê derê hûn çi dikin bi şev û bi roj? Ê wele sê roja em him dawet. Dema we çawa derbas dibe? Dema me xweş derbas dibê. Bi xweşî derbas dibê, bi kêf derbas dibê û bi şayî. Yanî wek dawetê derbas dibe yan na? Ê wele bi dawet derbas dibê, bi zikir derbas dibê, bi xweşî derbas dibê, bi her newayî derbas dibê. Hûn her sal tên? Em her sal tên. Em cînarê Şêmez in. Hûn van nêza rûdinin? Em van nêza rûdinê. Temaşevanên hêja niha jî du ciwanê esnaf li cem me ne. Me xwest ku hinekî em di derbarê karê wan de mikrofonê xwe jî dirêjî wan bikin. Merheba ji te re qewet be. Merhaba, tu ji te razî be. Navê te bi xêr? Mihemed navê min. Mihemed tu çi dikê li vê derê ji kengî ve li vir î? Walla va em sê roj ji vir a ne. Bûna ku van eşya xwe em firoşin em hatine virê. Û tavî bû ziyareta xwe jî em hatine vir em tişkî xwe çêkin. Tu ji ku derê hatî? Ez ji Farqînê me hatime. E. Tu her sal tê yan na? E wala her sal ez têm. Îşê me ew e. Her sal em têm eka qurmîş dikin. Em tiştê xwe difiroşin ku diqede jî em çin malê xwe. Niha bi qasî ku me dît li vê derê çarşiyek jî ava bûye. Ji bo ku sê roj milet li vê derê dimînin. Ji bo pêdiviyê xwe bi cî bînin gelek tişt jî gelek esnaf jî tên vê derê tişt miştê xwe difiroşin. Ev ya êdî bûye hinekî vegeriyaye ser ewkê, ser tîcaretê. Dixwaze tiştekî bêje ji bo vê yan na? Ê walla ez çi bêjim awê ku didê bûye ser tîcaretê em jî tên tiştê xwe difiroşin bû tîcaret bikin û tabî ziyaret amaçlî jî em jî tên virê. Ew e wele tiştê ku bêjim. Beriya ku mesele bêyî ku li vê derê sê roj tedî çalakî li dar bikevin, hûn ji xeynî wê jî qet tên ser ziyaretê? Na wele em xeynî nayê. Sadece bû ser hevde em tên virê em tiştê xwe difiroşin em çin malê xwe. Demek ki tenê mesele ticaret e. Wele em ticaret hem hem ziyaret hem ticaret. Ticaret e em dostê Xwedê ye. Ev ya Xwedê ev ya ev ya dostê Xwedê ye. Ev ya wextê ku sawaş e wextê ku wextê pêxember da. Ev ya sawaş çêbûye. Li vî evî zatê Xwedê nika çiya sawaşê diya wî extiyar bûye. Gotiye kurê min li ber zewacê ye. Ez ê wî neaşînim gotiye ew aydê min. Piştî ku çe sawaşê şehîd dikeve wî ca gotiye dibê Hezretê Pêxember wê çaxê pê re soz dide dibê ez ê destê te û layê te Bi saxî bikim nava hevûdinê. Piştî ku tu şehîd dikeve tê vê Rebê Alemê Hezretî Mihemed dua dike ji Rebê Alemê wî sax dike. Dibê wî saxî destê wî dike nav destê diya wî. Dîsa Xweda Alem ji emanê de dibê tu dixwazî ez daweta layê te li vê dinê bikim yoxsa li wê dinê. Dibê ku salê carekî ez ê li vê dinê sê roj sê şeva daweta wî bikim. Îca ku piştê ku diya wî qebûl dike dibê ez salê carekî li vê dinê daweta kurê xwe dixwazim. Di ber wî qasî miletê me salê carkî tê vira sê roj sê şeva daweta Şêx Miasê Cembelî dikin. Bûk çi bû jê bûk? Bûk jî qasî ye ew jî. Ew jî li wê rehmet rehmet dike bijî ew jî qasî milê vî alî ye. Ew kengî rehmet dike? Ê di pey re da zeman dixindî çi zeman ew yê nizanim pir ew ku bilgiya me jî ancax yaşliyê me yê wê zemanê ancax yaşliyê. Ev bûyer di kîjan salê de çêbûye agahiyek we heye gelo? Di kîjan salê de çêbûye ev bûyer? Ka tarîxê min heye, ka tarîx ez tarîx. Ez ê tiştek bipirsim. Tamam e, tam ka bisek. Ez ê ez ê tiştek bipirsim. Niha hûn her sal tên vê derê ne wisa. Hûn sê roj çar roj li vir dimînin. Ev qas wisa xirecir heye, hine yê ku şahiyê dikin, yê ku govendê digirin, yê ku bi zikra dikevin û yê ku wisa ji xwe re tezgeh vedikin, ticareta xwe dikin. Lê hûn qet we meraq nekiriye ka dîrokçeya vê bûyerê çi ye, kengî salê çêbûye, bi çi awayî çêbûye? Qet we meraq nekiriye heya niha? Meraq em ewqas li viya dizanin, viya ewqas ji me re tê em pir pê de neçûne. Niha bûyerek heye lê tu wisa çavgirtî û bê bêyî ku tu lê bipirsê û bizanî bê çi ye tu henê tama baweriya xwe pê bînê, ji dûr de pirsgirêkek tune ye gelo? Welleh tu jî heqlî di wê de rê. Hek lazim e em jî ser me ve ema em jê cahil mane diye em napirsin. Na na estağfurullah min nexwest tiştekî wisa bêjim. Na estağfurullah ev ya nika ev ya genelîka me miletê me ye. Ku gava ku em cahilî nemana gerekî me taqîbî bikirana. Me ku me taqîb bikirana ew ê her tiştê me dur dotiq me kese. Apo ez ê salek din jî heke ku tu qeza bela neyên serê me. Ez ê dîsa werim vê derê ez ê çavê xwe dezgehê te bigerênim. Îca wê salê ku tu der heqê vê çalakiyê de agahiyek wisa berfireh û dîrokî nedê min, ez ê bi te re şer bikim. Tu karî şer bikî de ka îca ez îca îca ji kur bînim îca. Ne nizanim, bi lê bikolîne û bibîne. Bi ser çavê min re. Ê baş e spas dikin qewet be ji we re. Ser çavê min re û ser tevka we ekîba we re spas dikim. Ser çav û serê min re hatin bi xwe re xêrê be. Navê te bi xêr? Navê min Tewrat. Tewrat. Çi navekî ecêb, xweş e ama. Xweş e, xweş e. Kê navê te li te kiriye? Tu dizanî? Min û diya min li min kirine. Çima gelo navê te kirine Tewrat? Ji xwe bi wan şîrîn bû me navê min kirine Tewrat. Erê. Ji xwe tu şêrîn î, bêguman. Ez dixwazim tiştek bipirsim. Niha hûn çend roj e li vê derê ne? Ez Meta Mecîd im. Li ser çava. Em ê hên werin wê derê. Tu çend roj e li vê derê yî? Wele ez îro hatime. Îro hatî. Îro hatime. Hûn ê heya çend rojê din li vir bin? Wele em ê ana rame herin malê û em ê sivê car. Çima he tu bi şev diçe tu car din tê? Malê me nêz in. Malê me nêz in em çi mala xwe şeveqê tên. Yê ku ji bajêr wan tên dibê em sê roj li vir dimînin? Dimînin sê roj dimînin. Sê roj dimînin. Ê baş e tu her tu jî her sal tê vir yan na? Em her sal tên. Malê me nêz e em her sal tên serê. Ê tu dikarî hinekî qala vir bikî ev ji bo çi ev milet vir kom dibin û çi dikin li vê derê sê roja tên diçin? Sê roja ê tên alvêrê dikin, ê ku ji bo Xwedê tên, kêf ê ji bo kêfê tên, ê ji bo zewqê tên, her yekê ji bo tişkî tên. Îca me tiştek din jî bihîst. Gotin hinek jî ji bo keça û hinek jî ji bo xorta û hinek jî ji bo ku ji xwe re bûka bibînin tên. Ne hinek ji bo Tên qîza dibînin ji kurê xwe re, kur tên qîza dibînin ji xwe re û wisa jî dikin. Divê direvênin jî ji vê derê rast? E e direvînin jî. Ê çima? Çima dirê wan dikeve? Na na çima ev der çima li vê derê yanî bi taybetî? Ev divê hevdeyê, hevdeyê temamê dinyayê tê vira. Ha? Na na ne temamê dinyayê em bêjin van gund û navçeyê derdorê. Temamê dinyayê tê çawa nayên? Ê ka em temamê dinyayê nabînin li vir? Ê da dayika bes in pir in dinya Xwedê. Ê tamam bila wisa be. Lê tişta ku dixwazim bêjim çima bi taybetî li vê derê direvên, çima wekî dîn na de li vê derê? Kî? Yanî ji bo ku ziyaret e, ji bo ku kes deyê neke wan wisa dikin, ji bo çi? Ziyaret e, kurê pîr, navê diya wî pîrê, diya jî. Na na ne ew, çima li vê derê keça direvînin, çima li vê derê ew tê? Kevê hevdû direvînin enca. Ama çima ne carek din çima li vir? Ê vira dek tên vira hevdû. Xwe tavêjin bi xwe ziyaretê qey. Ziyaret dua dikê ji wan re, ji xwe re hevdû dibin. Te jî qet çavê xwe gerandiye ji bo kur mirê xwe ya? Na wele kurê min ji xwe re ji malê dîne û li malê ew kirine nane ser hevde. Ê kurê min nane ser hevde. Ê lê ê xelqê tê. Vê derdekî wan tune ye êdî ne? Na derdê wan tune ne. Ê baş e de em spas dikin ji bo te. Ser çavê min ez ji we re Spas spas. Mala te ava. Diranê min taxime nigizanim bibêjim. Navê min Mecîd e, ji Amedê me û li vî gundî jî mala me ji xwe li vir e û ji bo hevdeya Adarê em hatine vê derê. Tu li vir dijî yan li bajêr? Na li bajêr dijîm. Ê tu her sal têne vê derê vê çalakiyê? Belê belê her sal em tên vê derê. Her sal sê roja em vên 27, 28 û 29 mehê gel li vê derê kom dibe û her kes li gorî wateya xwe, li gorî ewka xwe tên vê derê. Niha dibe hevdeh mehê yanî navekî wisa lê dikin lê çima 26, 27, 28 mehê? Li gorî meha kurdî em wisa bifikirin, pênase bikin, wî awayî divên hevdeh adarê divên jêr. Belê. Ê baş e, niha di derbarê dîrokçeya vê de tu xwedî agahiyekê wisa xurtî gelo yan na? Dive ku çaşî tê de heve qasî ku ez dikarim ez bêjim di dema ku em wiha bêjin ordiya îslamê ku şer kiriye divê wê çaxê kesekî sahabiyekî bi navê Meaz bîn Cebel li vir heviye daweta wî bûye û Halîd Xalîd bîn Welîd jî hatiye xwestiye wî jî bive qada şer. Ji dayika wî misade xwestiye, dayika wî jî gotiye kurê min teman tê wî bivî ema ka daweta wî ye tu tiştek tu wî bivî li wê rê tiştek wê sere ez ê çi bikim çawa bikim. Ew jî divê pîre ez soz didim te ez ê lawê te ez ê bi awayekî saxlem bînim û teslîmî te bikim. Û di dema şer de Meaz bîn Cebel şehîd dikeve. Ji ber ku şehîd jî dikeve Xalîd bîn Welîd jî pir ew dike, dikeve şermê, dikeve eyvê ka ez ê çawa bikim. Dua dike ji Xwedê re, yanî qasî ku em dizanin ew dikin. Dua dike ji Xwedê re dibêje Xweda Xwedayê dolavan ka ez ê çi bikim hanê li qarşî dayika dayikê pîrê divê serê min kete xwarê yanî riyê min ew bû ez ê bi çi awayî bersiva dayik pîrê bidim. Wê çaxê carek din Meaz bîn Cebel tê ser xwe Hetanî malê diçin û divê dayê binêr min ewladê te bi sax û saxlem min teslîmî te kir. Yanê li gorî ku tê zanîn bi wî awayî em dizanin. Tabî diguhere yanê her kes li gorî xwe tiştekî dibêje. Em jî qasî ku me xwendiye, qasî ku me lêkolîn kiriye ew qas ew tişt di destê me de hene. Bûyer di kîjan demê de pêk hatiye? Walla di heqê demê de Ez çi bêjim wê şaş bê çimkî min di heqê demê de tiştekî nebihîstiye. Yanî min li gelek malpera li gelek pirtûka li gelek çavkaniya nihêriye lê min hanê tiştekî wisa berbiçav nedîtiye. Belê. Ê baş e em spas dikin mala te ava ji bo van agahiyê ku te me re parve kirin. Bi xêr hatine û ser çava bîj biçin. Navê we bi xêr? Navê min Evsemed ez kanispiyê me. Ê baş e tu xwedî vî hespî yî? Belê ez xwedî vî hespî. Me dît wisa hemû kes bi dorê lê siwar bû û te da bezanê. Rast e kêfa miletê jêr hat em lê siyar dibin. Niha ez dixwazim pirsekê bikim li vê derê yanî sedemê hatina we yê vir çi ye, ji bo çi hûn hatine, ev çalakiya ku li vê derê tê sê roja dom dike yanî dîrokçeya wê çi ye, ji ku dest pê kiriye, dikarê hinekî wisa bi kurtasî ji me re qal bike? Ev ya wextê Hezretî Miazê Cembelî li vir şehîd bûye. Inca ji wê Salê carkî miletê daweta wî zava viye û şehîd biye inca salê carkî miletên daweta wî heftîkî dimînin û Heftîkî dimînin yan sê roj? Heftîkî dimînin. Ji dehê mehê dest pê dike dehê mehê û heta hevdê mehê sona wî ye. Îsal hinekî derengî dest pê kiriye ku neşaş. Bela şilî bû. Bela şilî bû loma bi derengî dest pê kirin. Ê tam di vê nava vê hefteyê de çalakiyê bi çi rengî li vê derê tên lidarxistin? Tu karî hinekî qala wan jî bike ji me re. Wele milet ji xwe re ê ku hespa dajon, ê ku ji xwe re dawetê digirin, zikir dikin, hema ê ku ji xwe re digerin a şenlix ke, kêf ke û milet ji xwe re dike. Niha gotin ew ê hesp hemû bi hev re derkevin vê rêyê û. Bidin bezanê lê me zêde nedîtin yek du du heb tenê wisa. Bawer ke ma her kes tê ji xwe re dajotin bi hev re. Yanî wisa rojeke wê yan jî ewkeke wê tune ye ne wisa her kes ji xwe re li gor dema xwe li gor kêfa xwe derdikevin. Her kes hema li gorî kêfa xwe dertê. Dive ku wisa qirar bidin û bi hev re jî derên. Ana halê hazir e ma her kes Niha em hinekî geriyan wisa bazarek jî hatiye çêkirin wisa tişt miş tên firotandin. Yanî dibêjin ziyaret e wek ziyaretê tê qebûlkirin bes hinekî jî hêla ticarî jî pêş ketiye. Me ev ya dît. Ji bo vê hûn dixwazin tiştekî bibêjin gelo? Tabî hindî milet ê ku ji bûna kêfê tê ê ji bûna ticaretê tê mesela tên ticareta xwe dikin ew jî tişkî baş e serfiyet dibe milet jî ji xwe re Teberike distînin dibin û li vir ê ku nanê xwe dixwe tabî heftîkî gava ku li vê derê disekinin îhtiyaciyê miletê bi nan heye, bi çayê heye, bi her xwarinê heye. Hûn jî ji van hespa hûn heqdest digirin wexta ku xelk wan siwar dibe yan wisa? Na, na em wisa li wan siwar dibin. We nekiriye karê ticaretê? Em nabin, ê me bi ticareta me nîne, em xwe yê hespa em ticaretê nakin. Baş em spas dikim mala we ava. Spas dikim, teşekkür dikim, mala we jî ava. Navê te bi xêr? Navê min Teklîfe Qurt. Teklîfe? Çi navekî ecêb sosret e. Bavkê min danîbû. Ama xweş e, navekî cuda ye. Ê xweş ne xweş ez nêz memnûn im. Gelo çima teklîfê daniye navê te? Ê wala nizam ew pê xweş bûyî. Gelo teklîfê hineka kiriye, çênebûye, çima gelo nizanim. Wala nizanim. Tiştê sosret sosret tên hişê mirov nizam. E wala nizanim. Ne tu ji ku hatiye? Ez ji Stenbolê hatime. Stenbolê hatî. Tu ji vir ya ma ne wisa? Ez ji vir im, ez Badikî me. Tu her sal tê vê derê ser ziyaret? Her sal têm. Ez her sal têm. Hûn tên çend roj dimînin? Wala îro sê royê min e. Sê roj e. Hîn tu herhalde rojek din jî li vir in? Erê wala roj jî bi xêr ez. Ê dema we çawa derbas be hûn çi dikin mesela sê çar roja li vê derê tu karî hinek qala wan bike ji me re? Wala hîn em hatine li miletê xwe dinêrin, em hev dibînin, em pir kêfxweş dibin û pir kêfa me tê. Em memleketê xwe dibînin, em eqrevayê xwe dibînin. Pir kêfa me tê. Niha ev ziyaret dibe sedema ku wisa kesê ku ji zû de hevdû nedîtine, her yekî li bajarekî Tirkiyê yan jî Kurdistanê belav bûne, dibe sedem ku li vir kom bibin hevdû jî bibînin. Ne wisa aliyekî wê wisa jî heye. Em pir meraq dikin, em memnûn dibin, kêfa me tê, em pir hez dikin. Em miletê xwe dibînin, memleketê xwe dibînin, pir kêfa me tê. Baş e, rojê we çawa derbas dibûn? Hûn çi dikin mesela tevahiya rojê de li vir? Wala em rû dinên û em xwarin çêdikin û ziyafet dikin û sihbet dikin û Em pir kêfxweş dibin. Qala rewşa xwe dikin ji hev. Em qala rewşa xwe dikin, a zarokê xwe dikin. Eva memleketê xwe dikin pir kêfa me tê. Ê baş e de gelek spas mala te ava. Spas we re jî ser çawa ser sera bi xêr û xweşî û hatin. Ez pir memnûn bûm. Em jî wisa em jî bi dîtina we kêfxweş bûn. Wele jî kêfxweş dim bo xir bi ser çawa. Spas. Ya dişterî jî merheba. Merheba ser çawa ser Navê te çi ye? Navê min Henîfe. Dayika Henîfe tu ji me re çi bibêjî? Wele ez dibêjim Rebbê alemê aşîtîkê selaheta xêrê di nava misilmanan kê em ji xwe re tev eqreba, însanê me, xweyê me, xudanê me, ayla me tev ji hev dû perçe kirine, her hevi kirine welatkî, her yekî kirine cîkî, em ji xwe re bên viranê kê em hevdû bivînin û em her yekê di memleketkî de ne, di cîkî de ne, em tev dîl in, hêsîr in, feqîr in û em tev di binê zilmê de ne. Ad ew. Îcar ji bona ku ev zilm li ser me rabe, pêwîst e ku em çi bikin? Wele ew da ku em destê hev bigirin xîret li me xê em tev bibên na. Bijî ji te re. Ne. Tu ji ku hatiye? Ez ji Diyarbekir hatim. Ji Diyarbekirê hatiye. Tu jî her sal tê ne wisa? Wele ez îsal hatim, ez zû de natim. Bevayî 17, 18 salê me em natin. Oo tu nêzî jî. Bi nêrî ji Stenbolê dayê lê dixê her sal tê, tu ji Amedê nayê. Nisîb. Nisîb. Ê av bi xêr. Spas dikim malê ava. Xwedê ji te razî be. Xwedê îşê we jî li hev bîne. Rebê alemê aşîtiya xêrê bidê. Rebê alemê bi destê kurmanca ve berdê bi xêr, bi xweşî, bi silametî.